محمد یک ji xelkên Bakurê Kurdistanê ye. Lîstikvaniya sînemeyê û çend qebiliyetên wî ên hunerî hene. Lê ji ber ku hemû dem û dezgehên Kurdan hatine girtin, ew di vê dikanê de titûn difiroşe û hunermendiya xwe jî bo xwe û mişteriyên xwe berdewam dike. Dikana wî di nava rojê de di zivira navendeke nîqaşên hilbijartinan. Ew û bi milyonan Kurdên din ên Stenbolî bi nebûna heyecana herdem roja xwe dibên ku herin ser sindoqan. Bi hêviya yekbûna hemû Kurdan. Hazret Emine teri espir doğan rakem netaki azmani hafta yar meyra lesere serhada bina avazar yara lesere oy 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 Azim Kurd hemi biyek mezeke partiye Türkan hemi vatana bu av gişk buna yek faşiste xwe buna yek xwe dibin am İslamine ona buna yek yani gişk buna yek ama Kurd ne bu av Yani heviya mek Kurd hemi waran bu hav biyek bin. Beriya rewşa awarte Kurd li komele, sendika, navendên çandî, partî, wekif û saziyên xwe yên din kom dibûn. Lê niha nirx û guftugoyên wan ên siyasî li kafeteriya, qahwexane û çayxaneyan bi rêva diçin. Tu ji kî janî bipirsî, vê hilbijartinê weke hilbijartina xwe nabînin. Lê heman bang ji devê wan derdikeve ku Kurd êdî tenê pişta xwe bidin hev. Valla heviya hemû Kurdan ez tira bêjim yekîtiyeke. Kurd hemî gere çi bikin, çawa bikin, gere yekîtiyekê çêkin li dijî vana bibin qewetekî û Kurd hemî dema biçin sandiqê û raya xwe bidin vê yekîtiyê. Yani ev hilbijartın golemin ne hilbijartname yani ne hilbijartname Kurdaya hilbijartnan Türkiye amji Kurdi bu Türkiye dijin eme teşi go vazifa me heye eme herın lisar sandığı dengi xwabidin lehma yani evçam dengi xwadinam adil eme bidin partiye xwadisam Kürtlerle Kürtler arasında Ji bo ku atmosfereke aştiyaneya di navbera Türk û Kurdan de pêk were, ev hilbijartin girîng e. Divê Kurd daxwazên xwe bi ciddiyet bînin holê û bi partiyên Tirkan re bazarê bikin. Lêberiya her tiştî divê em yekîtiya xwe di nava xwe de ava bikin. ortaya koyması gerekiyor. Zedeyê 5 milyon Kurd li vî bajarî dijîn. Dengê wan ji bo encama hilbijartinan rola mifteyê li xwe digirin. Derdora 1.5 milyon dengên Kurdan hene. Lê heta niha hiç partiyeke Kurdan ji sê paran pareke wan dengan jî bi dest nexistiye. Lê geşadanên 2 salên dawîn rewşê ber bi guhartinê va dikêşin. Hem li Bakurê Kurdistanê hem jî li bajarên Tirkiye Kurd tu caran ew qesî bihêvî nemabûn. Piştî ku HDP jî li derbayê bereyên ku hatin avakirina te hiştin, ev hêvî bi tiştekî din şîn dibe. Hemû layenên Kurdan bang li hev dikin da ku li ser namzetekî li hev bikin û dengê xwe di sindoqan de bikin yek. Rawîn Stêk, Rûdaw, Stenbol.